Şehîd Malda bi hêza xwe, bi îradeya xwe, bi têkoşînên xwe, bi zanista ilma xwe di temena xwe de pir bal kişand, pir civaka xwe bandor dikir. Bi lêkolînên xwe, bi ders û perwerdeyên xwe di nav civaka xwe de ku bi sedan kesî perwerde kiriye ji hemî beşên civakê wek beşên medenî, wek beşên leşkerî, heskerî, wek jina, wek zelama bi sedan kesa perwerde kiriye. Bi sekna xwe di perwerdeyên xwe de, bi sekna xwe di lêkolînên ku di nav civaka xwe de dikir, pir bala civaka xwe dikişand. Pir pir civaka xwe bandor dikir. Pir civak bi kesayet û sekna Şehîd Malda bandor dibûn. Em bi xwe jî wekî şexs û ku kesayet her wilo. Her tim kesayetî û sekna Şehîd Malda ji xwe re wekî mînak digirtin dest. Ruhiye digirtin, moral digirtin. Ji sekna wî, ji hêza wî, heta ji bo şoq û zoqa ku ji bo jiyana taybet a xwe dida nîşandan, dida jiyankirin, her kesekî ji wî wekî mînak ji xwe re dikirde mînak. Mînak digirtine dest û moralekî pir mezin dide derdorê xwe, hevalê xwe, civaka xwe, malbata xwe. Şehîd Malda hem di jiyana xwe de bi xwe jî hem jî bi şehîdbûna xwe pir cihê xwe di dila her kesî de vekir. Hezkirina wî bi şehîdbûna xwe daha zêdetir kir. Daha zêdetir bandora xwe li ser jiyana civakê da avakirin. Daha zêdetir hezkirina wî nav civakê xwe de zêde bû. Daha zêdetir navê wî hate bilavkirin û hate naskirin. Bû be mînakî herî gewre, wekû pêşengekî mezin, wek mînakekî pir mezin, em wekî mînakekî ji bi xwe digirine dest û em bi hêzên wî dikarin xwe hêz bigirin. Şehîd Malda kesekî pir bi hêz bû, bi rastî pir di civakê xwe de bandorker bû û pir hêz û moral dide derdorê xwe her tim. Ji bo wî jî her tim şehadeta wî pîroz dikin û we pîr dênin. Ema ji bo êşa ku em di dilê me de hate afirandin, em dikarin ji carekî din ji bo Şehîd Malda soza xwe dubare bikin ku em rêyê Şehîd Malda bi can û bi dil, bi gavên daha baştir, bi gavên daha mezintir rêyê Şehîd Malda em berdewam bikin heya ku serkeftinên mezin bi dest bixin, heya ku Şehîd Malda bikare bigihîje bi hedef û armanca ku girbo pêş xwe û girbo rêya xwe. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Navê dayikê Lîlwa, navê bav Ebdiselam, cîh û dîroka ji dayikbûnê Hesekê, dîroka tevlîbûnê 2018, cîh û dîroka şehadetê Hesekê pêncê meha çara 2019. Em wek Rêveberiya Xweseriya Bakur û Rojhilata Sûriyê, şopedarên şehîdê xwe ne û bejna xwe li hember wan ditewînin û soza tekoşîna wan didin a avakirina Sûriyek demokrat û Kurdistanek azad pêk bînin. Rêveberiya Xweseriya Bakur ya Rojhilata Sûriyeyê. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.